Em li Orşelîmê ne. Serê sibehê ye, hema berî saetekê roj derket. Ez hatime vir vî bexçeyê goran ji bo serdana gorekê. Goreke gelekî taybet çawa ku hûn kes dibêjin. Ew kes dibêjin îsa piştî mirina wî ya li ser çarmixê li vê derê hatiye binaxkirin. Kesên din jî dibêjin nemimkün e ku ev gora wî be. Rastî ew e ku tu kes nizane bê ew gora wî ye yan na. Rastî ew e ku bi hezaran şopînerên îsa Xrîstiyan ji bo hecê têne vê derê her sal. Lê ev tiştekî nû ye. Ev gora li vir bi tenê berî 105 salî hate keşifkirin. Bi qasî kilometreyekê dûrî dêrekê ye. Dêra gora pîroz. Hin kes dibêjin îsa li vê derê hatiye binaxkirin. Xrîstiyan 1700 salan hatine vê derê. Tiştê ecêb jî ew e ku beriya 2000 salan şopînerên îsa yên pêşî ji bo hecê qet nehatin Orşelîmê. Gora îsa qet nediqema wan de bû. Wan ji keviran parêzgeh çê nedikirin, dehî nedibirin û dêr çê nedikirin. A rast bêtir meyla wan li ser derketina ji Orşelîmê bû. Wan dixwest herin her dera rojhilata navîn, herin Ewropayê û heta Romayê. Wan dixwest ji mirovan re behsa îsa Mesîh bikin, bibêjin bi ew kî ye û wî çi kiriye. Hin kes dibêjin, helbet ew nedihatin vê derê. Ew ê çima biçine? İsa li Orşelîmê nemiriye. Heke ew li wir nemiribe, ew li wir nehatiye binaxkirin jî. Lê şopînerên îsa ji ewil ve bi awayekî gelekî zelal dibêjin ku îsa li Orşelîmê miriye. Dibêjin îsa li ser çarmixê miriye. Her wiha piştî demeke Kurd ew hate binaxkirin, yan li wir yan jî li cihekî nêzîkî wir. Her wiha dibêjin ew dîsa li jiyanê vegeriya. Ew ji mirinê rabû, ew vejiya. Gelo ji ber vê yekê şopînerên îsayî yên pêşî nedihatin ser gora wî. Em ê wê çawa bizanin? Heke hûn dixwazin derbarê baweriya Xrîstiyaniyê de tiştekî bizanin, hûn nikarin çarmixê piştguh bikin. Hûn herin ku derê dinyayê şopînerên îsa li ku derê bin, hûn ê her tim li wê derê çarmixê bibînin. Li her dera vî welatiyê ez çarmixê dibînim, li dêran û li nava malan. Dema ku em behsa çarmixê dikin, tiştê pêşî ku em dibînin, hezkirina Xwedê ya ji bo her kesî ye. Li Pasîfîkê çarmix ji bo me giring e. Ew hezkirin û dilowaniya Xwedayê mezin nîşanê me dide. Kengê em Xrîstiyan roja yekşemê li Ganayê tên bahev, em distirên û pesnê Xwedê didin ji ber ku îsa ji ber gunehê me li ser çarmixê mir. Bingeha feraseta me ya xilasiyê ev e ku îsa ji bo hemî dinyayê li ser çarmixê mir. Bi çarmixê em mirina îsaya ji bo me bibîrtînin û şikir dikin. Ku yek ji min bipirse, ez ê bibêjim îsa ji bo te li ser vê çarmixê mir. Çarmix giring e ji bo min, ji ber ku bê îsa tu wate di jiyanê de nîne. A rast çarmix ev 2000 salin ku ji bo Xrîstiyanan giring e. Hûn dikarin di her sed salê de giringiya çarmixê bibînin, ji sed sala yekemîn ve wisa ye. Beşa İncîlê ya ku em jê re dibêjin peymana nû ji heftê carî bêtir behsa mirina îsa ya li ser çarmixê dike. Heke hûn çar rîwayetên dîrokiyên li ser jiyana îsa bixwînin, hûn ê bibînin ku her çar li ser mirin û vejîna îsa disekinin. Ew hemû nivîsên sed sala yekemînin. Ew bi demeke dirêja piştî bûyerên ku dibêjin nehatine nivîsandin. We bi çavên xwe dît ku İsa Mesîh li ser çarmixê bi awayekî eşkere hate nîşandan. Em şahidê hemû kirinên wê ne. Wan ew bi çarmixekê vedaliqand û kuşt.
دما کوان خریستانên pêşî derbarê mirina Îsaya li ser çarmixê de nivîsî, wan ew wekî rastiyekê dîrokî nivîsî. Tiştekî ku bi rastî qewmiye, bûyereke û li pêş çavên şahidan çêbûye. û bi demê re, çarmix bû sembola herî girîng û berbiçava baweriya xristiyaniyê. Em dizanin ku ji sed salên pêşî ve xristiyan çarmixê wekî sembolekê bikartînin. Wek mînak di sed sala yekemîn de li firineke li Pompeyî yan jî li ser gorên xristiyanan, bi taybetî yên şehîdan. Di gorên binêr de li ser gustîlên muhrê yên wekî amûrên nasnameyê. Her wiha em dizanin ku nîşana çarmixê bi awayekî taybet hatî bikaranîn. Ji bo nîşandana çarmixê yan jî çarmixkirinê di destnivîsên de jî sed sala duyemîn de û ji sed sala duyemîn pê de. Xristiyanan nîşana çarmixê di jiyana xwe ya rojane de bikaranîye. Tertûliyan jî mer dibêje, di her gav û hereketa xwe de, her cara ku em diçin hundir û derdikevin, dema ku em cil û solên xwe li xwe dikin, serê xwe dişon, li ber maseyê rûdinin, lembeyan pê dixin, xwe dirêj dikin, rûdinin, di hemû kirînên xwe yên jiyana rojane de em nîşana li ser enya xwe dişopînin. Ev hemû delîlên dîrokî ne ku xristiyanan di sed salên yekemîn, duyemîn û sêyemîn de ji hev re li ser çarmixa Îsa digotin, dinivîsandin û ew wekî semboleke baweriya xwe bikardanîn. Lê divê em ji wê bêtir kûr pê de biçin. Em ê çawa bawer bikin ku gotinên wan rastin? Serê pêşîn em ê çawa bizanin bê Îsa miriye yana? Çi delîlên wê yekê hene? û heke ew miribe û heke ew ji mirinê rawîbe li vir li Orşelîmê, ew tê çi wateyê? Em dizanin ku gelek caran Îsa hatiye Orşelîmê. Ew li Beytlehemê hatiye dinê 10 kîlometreyan li başûrê vir û malbata wî ew aniye parêzgeha li Orşelîmê dema ku ew hê pitik bû. Malbata wî piştre bar kiriye bakurê bajarê Nîsretê lê em dizanin ku dema ew 12 salê bû ew dîsa hatiye vir. Wî hê di wî temenê xwe de rêberên dînî bi zanîna xwe ya li Xwedê matmayî dihiştin. Di sî saliya xwe de ew dibe mamoste. Mirov dibûn heyranên tiştên ku wî digotin. Gelek kes lê kom dibûn da ku mucize û kesên ku wî sağ dikirin bibînin. Mirov bi wî re diçûn her derê. û ji nav wan mirovan wî gazî hin kesan dikir da ku bi taybetî nêzîkî wî bibin. Petrus, Yuanna, Akûb û Tûma û Cihuda piştre xiyanet li wî kirin. Gelek kesên din hebûn ku piştgiriya wî dikirin û ew dişopandin. Gelek jin jî hebûn Meryem, Salome, Suzanna û yên tên ku navê wan di wan riwayetên li ser jiyana Îsa de derbas dibe. Bi îhtimaleke mezin Îsa û ew şopînerên wî yên nêz her sal ji carekê bêtir dihatin Orşelîmê. Ew dihatin ku festîvalên girîng ên cihûyan pîroz bikin. Yek ji wan cejna derbasbûnê ye ku hê ji cihû her sal di adar yan jî Nîsanê de pîroz dikin. Ew ceyneke gelekî kevne. Dîroka wê diçe heta dema antîk, dema beriya Îsa. Hûn dikarin çîroka wê di beşên pêşîyên İncîlê de bixwînin. Di beşa bi navê peymana kevn de. Ew çîroka Musa û azadkirina gelê wî yê kolê ya ji aliyê Xwedavê ye. Beriya 3000 salan li Misrê qiralekî gelekî xirab hebûye. Wî zilm zorî li hemû gel û grûbeke etnîkî dikir. Li İbraniyên li welatê xwe û wî ew wekî koleyan bikar dianîn. Musa ji qiralê Misrê xwest ku wî gelê wî azad bike, lê wî qebûl nekir. Îcar Xwedê got êdî bes e, vî gelê têra xwe zilm û zorî kişand û ew ê wan ji wê derê derxe. Îcar wî ferman di ser Musa re dan. Xweda wî wê xelas bike. Ew ê di welatê Misrê re derbas bibe û Misriyan hinak bike. Zû ji vir her
برخێکی پەیدا بکن و سەرژێ بکن پشترە هەنێک خویناوی هەلدن و لکەڤیên دەریێ ماڵێ خۆ بکن دەرنەکەفن دەرڤە دەما کۆ خۆدا هات ئەوێ خوینێ ببینە و ئەوێ ji xaniyên we derbas bibe. Îcar di wê şevê de İsraîliyan Misir terikand û Xwedê rizgarî da wan. Ew hatin rizgarkirin û ew jî mirinê hatin rizgarkirin û ew jî koletî hatin rizgarkirin bi saya xwîna berxê derbasbûnê. Cara dawî dema ku îsa hate Orşelîmê dema cejna derbasbûnê bû. Ew û hevalên xwe Petrus û Henna, Akûb, Tûma, Cuhuda û yên din hatin pîrozkirina wê. Ew li odeyeke jor a li devereke bajêr kom bûn. û ew bû êvareke wisa awarte û dramatîk û tu carî nehate ji bîr kirin. Wê êvarê îsa gelekî behsa mirina xwe kir. Wî got ku xwîna wî wê ji bo yên din were rijandin, laşê wî wê were şikandin. Wî got wextê wî hatiye. İsa hem mamoste bû hem pêxember bû û ew ne cara pêşî bû ku wî behsa mirina xwe dikir. Wî gotibû ew ê gelek işkenceyan bibîne û ew ê bi wî awayî were kuştin û di roja sêyemîn de ew ê li jiyanê vegere. Ez jiyana xwe didim da ku ez wê dîsa bistînim. Tu kes wê ji min nastîne. Lê ez jiyana xwe ji ber xwe didim. Wekî pêxemberekî wî kehanet dikir. Wî behsa tiştên ku wê bibin dikir. Sê caran wî bi awayekî eşkere kehanet kir ku ew ê here Qirşelîmê û ew ê were girtin û ew ê bi işkenceyê were kuştin. Piştî xwarina cejna derbasbûnê derengiya wê şevê îsa şopînerên xwe birin derveyî Orşelîmê di geliyê Kîdronê derbas bûn. Di berwarekî reçûn li çiyayê zeytûnan dağa kirin. Bexçeyê ku niha ez lê me nêzîkî wî cihêye ku îsa wê şevê lê sekinî bû. Navê wî Gêtşemanî ye. Cihê esrandina zeytûnan. İsa ew cih baş dizanê. Bi şopînerên xwe gelek caran li wir kom bibûn. Di wê êvara taybet de îsa ji hevalên xwe vediqete bi tenê dimeşe û xwedavê ji erdê û dua dike. Ji xwe dawayê daakirina îsa de qet tiştekî taybet nîne. Wî bi piranî bi awayên cihê reng da dikir. Tiştên ku ew dibêje girîng in li vê derê. Hinekî bi pêş ve çû xwe avêt erdê û dae kir. Bavê min bila ev kasa tel ji min derbas bibe. Lê bila ne wek ez dixwazim bila wek tu dixwazî be. Di nav kedera xwe de bû û bi kelegermî bêtir dua kir. Xwedana wî dibû wek dilopên xwînê yên girû diketin ser erdê. Çîrokên di destên me de rîwayetên nivîskî yên li ser jiyan û mirina Îsa bi rastî gelek hevgirtîne. Hêngê teadeyeke bi rastî mezin li ser wî hebû û di Încîlê de ji tê gotin ku xwedana wî dibû wek dilopên xwînê yên agir. Ji alê tê bive ew rewşeke pir awarte ye, lê hatiye teşhîskirin. Jê re dibêjin hemat hîdros. Ew ne rewşeke normal an jî ber belave ji bo doktoran ku bibînin, lê ew rewş hatiye teşhîskirin. Ew rewş hatiye qeydîkirin di lîteratûra zanistî de. Ew bi mehkumên li ber îdamkirinê çedibe. Di bin wî barê mezinê kederê de İsa dua dike. Ew çi dibêje? Lê bila ne wek ez dixwazim, bila wek tu xweda dixwazî be. Piştî ku leşker tên û wî digirin di demeke kur de ew ji aliyê hevalên xwe ve tê terkirin. Ew bi tenê dimîne. Ew bi xwe dixwaze ku bi leşkeran re here. Dizane ku ber bi mirina xwe ve diçe. Naxwaze bi hevalên xwe re bireve. Ji Gêtşemaniyê leşker îsa di geliyê Kîdron re derbas dikin û dibin nava bajêr. Heta serê sibehê nehiştin ku ew rakeve, bi darê zorê ew meşandin û ji derekê birin dereke din. Serokên cihûyan ew sê caran darizandin. Wan ferman dabû ku ew were girtin. Tiştên ku wî hîn dikirin û navdariya wî pozisyona wana di nav gelê wan û rêveberên Romayê de dixist xeterê. Ew ji aliyê Pontius Pilatosê waliyê Romayê ve hate pirsiyarîkirin. Piştî wê rêveberekî herêmî Herod îfadeya wî girt. û di dawiyê de serê sibehê zû wan ew dîsa bir cemwaliyê Romayê. Pilatos jî gel dipirse. Divê ez çi bi wî bikim?
دقیرن و دبیجن وی چارمخ بکه پیلاتوس دپرسه چما سوجی وی چیه او بدنگه کی بلندتر قیریان وی چارمخ بکه جبو که داخوازوان وره جه پیلاتوس ایسا شلاک کر و او تسلیم کرداک وره چارمخ کرن دما کو رومایان ایسا شلاک کر او جبو ویش گنجه که گرام بو برینین وی او خوینا زیده یا کوجه دچو جبو کشتنا مرووکی بس بو خاریشن شلاقه زحف بون و پرچین متال و هستی بوان و بون وان گوشته وی دبری و مسئول که پشتاوی هورد کرن ایسا لبر خدا لی پشتی او قصد ایشا و اشکنجه مزن و حقارت اند دما دارزاندن ده او لبر سکرات شوشی و شوه حتی سر سبه او 6 جاران جعالی رو برن جهو و رومای و هاتبون دارزاندن تفر روی وی کربون لوی دابون شلاق کربو که گوشت لاشه وی به پرانی هور ببه ورقود کرن و برنین کور تیدا وکربون داوی دابان بویرن به هفرا کربو که ایدی پرگالا لاشه وی دست به خرابونه بکه رومایان دکر کو قربانیان وان کیرانه چرمخا خو لملی خو بکن او وی ببن حتی جهه کو اوی لیورن چرمخ کرن کو لدروی دیوارین باجر بو جبو عیسی دبا کو ره ج 500 انجی 600 متری زده تر بو جبو ظلام کی سالم نه مسافه که درجه 200 ساله سیمینده ل عیسی ایدی ندوی روشه دبو حتی و هنگه جبر اشکنجه کو دیتی بو او خوینا کو بندا کربو گله کی قصب بو جبر ویه که او در ریدا چوشی و بین دکاری کرانی چارمخه به تانا سری خو هلگرو ببه ده داویه دا روه برن رومای او برن به حتی جه چارمخ کرنه جه بناوه گولگوتا یعنی جه کو بناوه جه قوق سری تی ناس کرن جه قوق سری لأورشلیم جه کی بیوی رنگی هیه او درج بخچه گتشمانی کیلومتر که دوره همه لپش دیوارین باجره لا تک بچوک آوکی روی مروان هیه کو کورتکن چاوان و دفنه که تدهنه. خریستیان باور دکن کو لوی جه ایسا هاتیه چرمخ کرن. لگودگوتای ایسا بکیرانه چرمخه و دکن. سیخین حسنی دزندین وی ده دکتن وی بکیرانه چرمخه و آسه دکن. پشت را ایسا و کیرانه چرمخه را دکن و وان با آوه تیکانه بچرمخه و آسه کرن. پشتاوی یا کوجوخه جبر دربین شلاقی کل ببو لسر داره که هشک هاته دوساندن. دداوی ده چیمین وی آویتن سر هف و لنگین وی به چارمخه و ثابت کرن. هر نفسا کو دگرد جبو ایسا وی ببویا اشکنجه. دما کو نفس دگرد و برددا برینین پشتاوی جان ددان. دما کو بدناوی رادبو و دادکت زندین وی لدورا سیخکین حسنی دزیورین و ایشک گران داوت ملین وی. ماسور کن وی لحف دگارین و به حالیه هدی هزاویا مایی جبر. ام دزانو کو لبنیا چارمخه ده دیاوی چند شوپینرین وی و محافظین ویین رومایی دسکنین. کو مکه شاهدانجی لمرناوی دنری. پشتوی ایسا گوت از تیمه شوشه که تجی سیرکه لوی دره بو پشتی که ایسا سیرکه گرد او وخوار وی گوت تمام بو پشت را وی سری خواه خوار کر و روحی خواه تسلیم کر تمام بو تمام بو تمام بو ایجار ما براستی ایسا لسر چارمخه مر راست خریستیانین لچار آلین دنیای دبیجن کو او مر لیمه چاو بار بکن هندزانن دو تئورین سرکه هنه کو دبیجن ایسا لسر چارمخه براستی نمریه یک جوان تئوریا خرخینیه بکرتاسی دبیجه کو ایسا مری خویادکه لی نمریه دما کو اوانی نخواره و خستن گوراوی او رابویه تئوریا دویمین جی تئوریا جیوگوهردنیه کو پچکی تبلی هفتره مروف دبیجن کسکی دن لسر چارمخه خستن شونا ایسا اف تئوری جی دبیجه او لسر چارمخه نمریه جبر کو او جوخه نل سر چارمخه بویه ایجار دلیلین دیروکیین جبون برنا ایسا چنه
مرنا ئیسا ڕاستیەکە دیرۆکیە و بنگەها خۆ ژەvê gotinên şahidên bûyerê digire. ئاراست یەک جوان شاهیدان مەسلەیە پر زەلال دکە دەبێژە ئەز لەور بووم من دیت و ئەو بوو ئەو بویەرەکە ئەشکەرە بوو di dîroka mirovahiyê de şahidî lê hatkirin. Helbet dibe ku hûn li bendê bin ku şopînerên Îsayên pêşî bibêjin ew mir. Ma Xrîstiyan jî ji vê bawer nakin. Lê dîroknasên ne Xrîstiyan jî hene ku ew jî heman tiştî dibêjin. Şahidî lê hatî kirin ku İsa li ser çarmixê miriye. Ne bi tenê şahidiya hevalên wî. Her wiha şahidiya neyarên wî jî heye. Her wiha şahidiya dîroknasê Romayî Tacî Tuseyê ku dibêje İsa dibin serweriya Pontius Pilatos de miriye ku hingê waliyê Cihîstanê bû. İsa bi destê dozgerekî me Pontius Pilatos bi îşkenceyeke gelekî giran hate ceza kirin û baweriyeke beredayî ya pir bi zerar derket holê ne bi tenê li Cihîstanê li Romayê jî. Ev rîwayet bi şahidiya Talmud jî tê xurtkirin ku bingeha wê digihêjî rîwayetên li ser mirna İsa yên bi nerîna cihûyekî wan rojan. Dîroknasekî cihû heye navê wî Josef e ew neyekî Xrîstiyan e wê bi xwe dîroka gelê cihû dinivîsand û li derdora 93 sal bi awayekî teqez behsa İsayê Nisretê dike û dibêje bê ew çawa li Orşelîmê miriye. Wê demê zilamekî zana yê bi navê İsa hebû û ew wek yekî qenc dihat zanîn. Pilatos ew mehkûmî cezayê mirna bi çarmixkirinê kir. Lê wan kesên ku bibûn şopînerên wî sê rojan piştî çarmixkirinê xwenîşanî wan daye û ew zindî bûye. Li hemû delîlên dîrokî nîşan didin ku di rastiyê de İsa beriya 2000 salî li Orşelîmê miriye. Lê em ê çi bi wê teoriya cîvguhertinê bikin? Hûn dikarin bibêjin erê kesek li ser çarmixê mir. Lê ew bi teqezî ne İsa bû. Di rîwayetên li ser İsa de tiştek heye ku bike em biryar bidin. Em dizanin ku di dema çarmixkirinê de mirovên ku İsa gelek baş naz dikirin li wir hebûn. Diya wî bixwe ew kesên ku ew dişopandin, ew kesên ku bi taybetî nêzîkî wî bûn. Helbet wanê cîhguhertineke bi vî rengî gelekî zû ferq bikira. Romayên ku ji îdamkirina wî berpirsiyar bûn, wê biketana belaya gelekî mezin. Hege wan kesekî din îdam bikira. Ji xwe hege kesekî din bixistana şûna İsa, kesên li wir wê bi dengê bilind protesto bikira û bigotana ew ne İsayê. Li wir tu protesto nîne, muhafizên Romayî nehatine ceza kirin. Di rîwayetan de bi teqezî tu tişt nîne ku îma jî bike ku wê rojê İsa ne li ser çarmixê bû. û çi bi İsa bixwe hat? Ew pêxemberekî mezin bû. Wî behsa adaleta Xwedê û hezkirina Xwedê dikir. Wî çawa karî qebûl bike ku kesekê din li şûna wî bi wî awayî were çarmix kirin? Îcar ew teoriya xerixînê çi ye? İsa li ser çarmixê bû, lê ew nemir. Kî dikare ji vê bawer bike? Ji xwe delîlên nivîskî yên li ser mirna İsa yên di destê me da ji şahidiya wan kesên li cihê bûyerê tê. Her wiha delîla bi rastî herî xurt a li ser mirna wî ji şahidiya leşkerên Romayê yên ku bûne şahidên mirna wî tê. Usifê Arîmetiyayê yê ku endamekî civîna giregiran Ebromet bû, çûba Pontius Pilatus û jê cendekê İsa xwest ji bo definkirinê. Dema ku Pilatos ji leşkerekî hîn bû ku İsa beriya demekê miriye wî cendekê İsa teslîmê Usif kir. Leşkerê derwan nekin, ji ber ku ew wekî şexs ne şopîner bûn. Ew kesên ji rêze bûn ku karê xwe dikirin. û Pilatos hebû, ku walî Romayê wê de mebû, kesê ku mirina İsa erê kiribû hebû. Angaş tekedin a berbelav dibêje İsa heta ku bimire li ser çarmixê nemaye. Çarmixkirin mirineke zalim û hêdî ye. Qurbanî bi fetisînê dimirin û ew jî heta 4 rojan didome. Em dizanin ku İsa bi tenê bi qasî 6 saetan li ser çarmixê maye, saet ji nehê sebeyê heta siyê piştî nîv roya heman rojê. Ma ji aliyê tibbî ve mimkûn e ku ew wisa zû bimire? Dema ku ez çirok rivayetên li ser mirina İsa dixwînim, wekî dixtorekî ez di wan da tiştekî ku min şaş bike nabînim. Wekî encama heqaret, eziyeteke demkurt, şîddet û di dawiya da jî çarmixkirinê û mirinek çebûye. Ji aliyê tibîva divê gazên anormal di xwîna İsa da peyda bibûn. Li ser çarmixê oxşenkêm dibe karbondioksîd zêde dibe. Seviya xuya di laşta diguhere. Di dawiya da jî bi îhtimaleke mezin di rîtma dil da rewşeke anormal çêdibe.
و به جارێک را مرنا ئیسایا ئەرژەنگ چێ دەبێ. لێ دیسا jî ev ne dawya rîwayetê ye. Romayî di karê çarmixkirinê de pir hosta bûn. Heke wan bixwasta mirin zû çêbe, wan heman lingên qurbaniyê xwe dişikandin. Di nav sê çar daqeyan de qurbanî wê bimira. Lêbelê İncîl ji me re dibêje dema leşker hatin ku lingên Îsa bişikinin, ew ji xwe miribû. Ji xwe tiştê ku wan dixwest bûbû. Wan zanî ku ew miriye. Cehuyan nedixwest li ser çarmixê laşekî bihêlin di roja şemiyê, roja xwe ya pîroz de. Lewma wan ji Pîlatos dixwest ku lingên zilamên ku dihatin çarmixkirin bişkînin û laşê wan bibin. Lê dema wan xwest lingên Îsa bişkînin, wan dît ku ew ji xwe miriye. Îcar wan lingê wî neşikand. Li şûna wê leşkerekî birimekê di kêleka wî de qulek vekir û tê re xwînê û av derket derve. Dema ku wan ew rim di kelekê sera kir, nivîskar ji me re dibêje ku xwînê û avêtê ravet. Ji aliyê tîbî ve ev giring e. Ew tiştekî giring e. Ji ber ku em li bendê ku ev yek wekî mînak, dema ku betanê dilê Îsayan ji dilê wî bi xwe qul bibûya. Dema ku ez rêwîtiyên li ser mirina Îsa dixwînim, ji aliyê tîbî ve ji xeynê mirina wî ya da encama çarmixkirinê de ez tiştekî nabînim. Tiştekî ku vê yekê îma dike jî nîne. Hemû delîlên dîrokî û tibî nîşan didin ku di rastiyê de ew kes Îsa bûye ku li vir li Orşelîmê miriye beriya 2000 salî. Lê çima ev mirin giring e? Erê dibin serveriya Romayê de gelek mirov hatin çarmixkirin. Gelo çima ev mirin cudatir bû? Çi cudahî wê ji bo min û wê cudatir dike? Îsa li ser çarmixê mir da ku me xelas bike. Peyama İncîlê ya herî sereke ev e. Têkiliya me ya bi Xwedê re qut bibû. Diviya ew bihata rastkirin û bi mirina Îsa Xwedê ew rast kir. Xristiyan bi tundî bawer dikin ku Îsa ne zilamekî ji rêzê ye. Îsa ku rê Xwedê ye. Ew Xweda bû û di wî de suruşta Xwedê hebû. Ji bo ku em fêm bikin bê çima Îsa mir, divê em li İncîlê vegerin. Yek ji tiştên ku em di İncîlê de dibînin ew e ku gelek dîmenên cuda hene. Gelek dîmenên cuda hene ku dibêjin bê çima Îsa miriye. Di destê me de rêzikeke di pirtûkên pîroz de heye, nameyeke ji dêra Romayê re. Ku nivîskar têde wêneyekî dide ku kesek ji aliyê mihkemeyekê ve nesûcdar tê îlan kirin. Wêneyê bazareke koleyan a ku kesek heqê yekî dide û wî ji koletiyê rizgar dike heye. Wênê perizgehekê û gorîkirinekê heye. Wêneyên cûr bi cûr bi hev re fikrekê bi me re çê dikin bê çawa Îsa pir pişt ji bo me kirine bi mirina xwe ya li ser çarmixê. Ev ne fikrên wîsane ku bi sed salan piştî mirina Îsa derketine holê, yan jî bi xiristanên destpêkê destpêkirine. A rast, hinek ji wan jî bi sed salan diçin beriya ku Îsa ji dayîk bibe. Diçin bi heta çîrokên İbrahîm, Musa, Adem û Hewwa û diçin bi heta yek ji pêxemberên mezin, Yeşaya. Çîrok û kehanetên antîkên ku qurbanîkirinê û xelaskirina Xwedê ya mirovên xwe vedibêjin. Di dema jiyana wî de ji Îsa re digotin Mesîh. Ew gotina Xwedê bû, ew roniya dunyayê bû. Lê navekî dinê ku ecêb xuya dike jî li wî hatibû kirin. Şopînerên wî jê re digot berxeyê Xwedê. Em dibînin ku Yuhannayê Ematkar ji wî re dibêje berxê Xwedê ye ku gunahan ji dunyayê radike. Nameyek ji bo Xristiyanên li bajarê Korîntiya ku li Yunanîstana niha bo hatiye nivîsîn. Têde dibêjin Îsa wekî berxê cejna derbasbûnê ji bo me hat serjêkirin. Ji 20 caran bêtir di nivîsarên pîroz de ji Îsa re berxê Xwedê tê gotin û ew nivîsarên giringin. Heke em bizanin ku Îsa berxê Xwedê ye, em ê baştir fêm bikin bê Îsa kî ye. Hûn dizanin ku hûn ê bi xwîna Xudan êhêja û wek berxekî bêleke û bêkê mahî werin xelas kirin. Mesîh berxê me yê cejna derbasbûnê hatiye gorî kirin. Dema ku ez wekî berxê Xwedê li Îsa difikirim, ez diçim bi heta peymana kevin. Helbet, ez diçim cejna derbasbûnê ya ku berx dihat serjêkirin, da ku İsraîlî bikaribin azad bibin. Berî ku bimre Îsa bi şopînerên xwe re dikeve Orşelîmê.
و او دست به پیروز کرنا ججنا درباسبونه دکن چاواک و جهوین عادتی پیروز دکن. لی پشتره جبر تشتین کو دبون عیسا گوهری وی دست پیکر هن خوارنین سمبولیک دانین سرماسه و واتیوان گوهراند. عیسا جه شوپینرین خواره گود بری کو از ایشه بکشم من پرخواست از بوره وی شیوا ججنا درباسبونه بخوم و وی راهشتنان او شکاند و گود او بدنا منه کو دبر ودهاتیه داین وی جبو بیرانینا من بکن. پشتروی کاسه هلدا و گود وخون او خوینا منه کو دبر عفو کرنا گلک گناهان دهاتیه رجاندن. ئیسا بە ئاوایەکی مرناخۆ وەکی قوربانیەکی جێژنا دەرباسبوونێ شیرۆڤە دکرد. وی بە ئاوایەکی دگوت ئەس بە مرناخۆ بەرخێ جێژنا دەرباسبوونێمە. ئێدی ژنها شوندە ئەوێ مرناوی وەکی سەدەما ڕزگارکردنا خۆ ببیر بینن. چیرۆکەکە دن di peymana kem de heye ku bi saya wê em baştir fêm bikin bê çima Îsa berxê Xwedê ye. Ew çîroka İbrahîm e ku gelek Xrîstiyan bawer dikin ku li ser girê li pişt min ê li navenda Orşelîmê qewimî ye. Di çîroka peymana kem de Xweda İbrahîm ezmûn dike. Xweda ji İbrahîm dixwaze ku kurê xwe gorî bike. Di keliya Dawî de Xweda dikeve navberê. Ji aliyê Xwedê ve ji bo İbrahîm gorîkirineke alternatîv tê peyda kirin و کوره ابراهیم تی رزگار کرن جی گوری کرنه. ملیاکت خودی جا آسیمانان گازی وی کرو گود براهیم دست نده گرک ایدی از دزانم کتش خودی دترسی. ابراهیم سری خو بلند کر و دید که قلو چنبرانه که دناف دویه ده آسیمانه. وی بران آنی و اولشونا کوره خو گوری کر. خودê İbrahim ezmûn kir da ku bibîne ew biyawî dike. Dema wisa kir jî Xwedê jê re negot tenê ku rê xwe azad bike, her tişt qediya. Ji ber ku bi tenê îtaatkirina ji Xwedê re nebese. Hê jî gorîkirinek lazim bû. Xwedê beranek jê reşandibû. چیرۆکا جەژنە دەرباسبوونێ bi bîra me dixe ku berxek hatiye gorîkirin û wisa mirov rizgar bûne. Çîroka İbrahîm ji me re dibêje ku Xwedê goriyek ji wî re peyda kiriye. Pêxember Yeşaya 600-700 salan beriya Îsa hatiye dinyayê. Ew jî wêneyê sêyemîn ê gorîkirina berxekî li van zêde dike. Di vî wêneyî de berx zilamekî nediyar temsîl dike. Zilamekî ku ji bo xelaskirina yên din dimire. Wekî beranekî ku dibin serjêkirinê وکی میشینه که لپیشیا پس بریم خواه دنگ خواه ناکه وی وصا دوی خواه فنکر لیلاشی وی جبر گناه مهاته قل کرن و خدان گناه مه همویان لپشتاوی بار کرن. د پیمانا نو د یوحنای مدکار کاهینکی دن کهانتکه وکی وی را دگهینه. لگوری هم یشایا هم جی یوحنا د نابرا مرنا برخی خوده عیسا و همو کرنین مین غلط آنگو گنهین مده گریدانک هیه. دوترا روژه یوحنا دید که عیسا برب وی وهات و وی گود وایه برخی خوده یکو گنهین دنیای رادکه. همو چاندین لچار آلین دنیای و ده سرانسر دیروکی ده براستی گناهان و خلطین مروان دزانن. لگلک ولاتین روجلات جبر کو جواک بون گلکی خورته هگه هون لدجی باورین کو جواک راست بینه دردکوین ناخوا هون نبتنی جبو خو شرب دکن هر وها هون جبو غزمین خو مالباتا خو و جواکا خوشی شرم دکن
Di çandên din de bi piranî di yên têkilderî rojava de kirina guneh û xeletiyan bêtir wekî sûcekî ne li gorî qanûnan tê dîtin. Em guneh cuda tasvîr dikin. Lê hem sûc hem jî şermî di rastiyê de wekî têkçûnekê tê dîtin. Ev problemeke mezin ji bo tevahiya mirovahiyê. Xristiyanên li çar aliyên dinyayê ji çandên cuda tên. Tiştê ku wan tîne ba hev fereseta wan a li ser şermê û sûcek û têkiliyan xera dikin. Têkiliyên bi malbatê re, bi hevalan re ya herî girîng jî têkiliyên me ya bi Xwedê re. Heke hûn vegerin destpêka İncîlê, hûn ê li wir çîroka Adem û Hewayê bibînin. Adem û Hewa di nav bi Xwedê re li hev kirî, di nav bexçeyekî xweş, bexçeyê Adenê de dijiyan. Xweda ne xwedayekî dûr bû. Adem û Hewa bi wî re dipeyvîn, pê re dimeşiyan. Lê pişt re tiştekî gelekî xelet çêbû. Xweda ferman da zilam û got, tu azadî ji her dara di nav baxçeyê de bixwî. Lê divê tu ji dara zanîna qencî û xerabiyê nexwî. Lê jinikê dît ku fêkiyê wê darê baş xuya dike. Wê yek jê kir û wê û zilamê xwe xwar. Pişt re zilam û jinikê di nav darên ku di baxçe de xwe ji Xwedê veşart. Adem û Hewa winda bûn. Wan gelekî şerm dikir ku Xwedê bibînin ji ber tiştê ku wan kirbû. Berdêlên wê yekê yên giran hebûn. Wan biya fermana Xwedê nekiribû. Hew dikarî bi Xwedê re bimînin di navbexçe de. Têkiliya bêxusûr a bi Xwedê re xera bûbû. Mesele ew e ku ew têkiliya newazê ya bi Xwedê re wê çawa dîsa were rast kirin. Hin mirov difikirin ku divê baş bibin, divê îbadetên xuyên dînî bikin, yan jî divê tiştên rast bikin, da ku ew çûyîna cennetê heq bikin. Ew yek nemimkün e. Tu kes nikare têra xwe baş be, da ku çûyîna cennetê heq bike. Xweda bi temamî pak û qenc û pîroz e û ji ber vê yekê di nava me de tiştek nîne ku em bikaribin bi awayekî pêşkêşî Xwedê bikin û bibêjin ev têra xwe baş e ji bo Xwedê. Ji ber ku ew ê nebe. Bersiva Xwedê lazim e ji bo bersiva problema me, ne xîreta me. Dema em İncilê dixwînin, em dibînin ku Xweda pîroz e, Xweda ye, Xwedayê hezkirinê ye. Pîrozbûna Xwedê bingehîn e, Xweda pak e. Ji ber vê yekê xeletiyên ku em dikin girîng in, ew me ji Xwedê qut dikin, ji ber ku em nepakin. Pîrozbûn bi edaleta Xwedê ve girêdayî ye. Xweda nikare bi hêsanîkirinên me yên xelet efû bike. Guneh nikare bê ceza bimîne yan jî nabe ku edalet çênebe. Îcar çareseriya Xwedê çi ye? Bersiv ew e ku Xweda ne bi tenê Xwedayê hezkirinê ye, ew hezkirin e. Hezkirin, Xweda bi xwe problemê çareser dike. û îfadekirina hezkirina Xwedê ya herî mezin a ji bo me, gorîkirina Îsa bi xwe bû. Wî cezayê gunehên me kişand û ew li ser çarmixê mir. Ev hemû ji Xwedê hatin. Xwedayê ku di ser Mesîh re em bi xwe re li hevanîn û gunehê mirovan li ser wan nehesibandin. Ev hezkirin e. Ne ya ku em ji Xwedê hez dikin, ya ku ew ji me hez dike. û kurê xwe dişîne ji bo gorîkirina di ber gunehê me de. Îsa berxê Xwedê ye. Xwedayê ku ji me hez dike ew şand. Gorîkirina Îsa bi xwe me xelas dike. Wî gunehên dinyayê rakirin. Da ku em, ez û hûn em karibin bi têkiliyeke nû nêzik û rastkiriya bi Xwedê re kêfxweş bibin. 2000 sal berê mirina Îsa ya li ser çarmixê ne dawiya çîrokê bû helbet. Em dizanin ku zilamekî bi navê Ûsifê Arîmetiyayî cendekê Îsa ji Pontius Pilatos wergirt û ew xist gora wî ya di nav bexçeyekî nêzik de. Ûsif tiştê ku ji destê wî hat kir lê ronî zenûn dibû. Wê êvarê roj saet 10 de diçû ava. Wê yekê destpêka roja pîroz a cihûyan nîşan dida û Ûsif di vî ya bû vegeriya mala xwe berî ku ew dest pê bike. Wî kevirekî mezin gêr kir pêşiya gorê da ku cihê wê nîşan bike û pişt re çû. Roja sêyemîn serê sibehê zû piştî berbangê dema ku şemê xelas bibû. Sê hevşopînerên Îsa, Meryem, Salome û jinekê din a bi navê Meryem biharat birin gorê da ku wan li cendekê Îsa bikin.
پشتره وان او کورێک و گەلێکی مەزم بوو لە وردیت ئەو ji پێشیە گۆرەی هاتبوو ڕاکردن و دوورخستن دەما کو ئەو کەتن ناوا گۆرێ وان ملیاکەتێکی ناو کراسێکی سپید دیت و گەلێک ترسیان نەکەون تا تێلێ گۆت ملیاکەت hûn li Îsa digerin ew ê ku hatibû çarmexkirin lê ew nelivire ew ji mirinê rabû. Piştî wejîna xwe Îsa xwenîşanî Meryem û Petrus û Yuhanna da. Wê êvarê du mirovên ku diçûn mala xwe ya li derveyê Orşelîmê rastî wî hatin. Piştre wî xwenîşanî şopînerên xwe yê nêzik da. Wî ji wan re got, wiha hatiye nivîsandin. Mesîh wê cefayê bikişîne û wê roja sisêyan ji nav miriyan rabe û bi navê wî tobe û efûbûna gunehan wê ji hemû milletên dinyayê re were ragihandin. Hûn şahidên van tiştan in. Biqasî 6 hefteyan piştî wejînê Îsa şopînerên xwe derxistin ser girekê li derveyî Orşelîmê. Wî ew pîrozî kirin, piştre ew bilind bû û çû nav asîmanan. Lê ew jî ne dawiya çîrokê bû. Di pirtûka dawiya İncîlê de wêneyekî dawî yê Îsa heye wekî berxê Xwedê. Yuhanna yek ji şopînerên Îsa yê nêzik de hemû jiyana xwe de li ser dîmenê ku dîtibû nivîsî. Dîmenekî ji esmanan. Dîmenekî ku Îsa dibîne û Îsa jê re dibêje. Netirse. Ez ê pêşî û ê dawî me. Ez kesê jîndarim. Ez mirî bûm, lê îcar binêre ez ê zindî bim heta hetayê. Piştî wê dîmen diguhere. Yuhanna textekî dibîne. Piştre min berxek dît wekî ku hatibû serjêkirin xuya dikir. Li nîvê textekî rûniştibû ku bi 4 afrandiyên jîndar û 24 kalemêr hatibûn dorpêçkirin. û wan stranekê nû got. Tu hatî serjêkirin û bi xwîna xwe te ji Xwedê re ji her qewm û ziman û neteweyê mirov kirîn. Dîmen zelal e. Ew Îsa ye. Ew berxê Xwedê ye ku li ser çarmixê miriye. Ew berxe ku hatiye serjêkirin. Ku tam di nîvê cennetê de rûniştiye. Bi mirovên ji her neteweya li ser dinyayê dorpêç kiriye. Mirna wî ne têkçûnek e. Vejîna wî delîla serfiraziyekê ye. Du hezar salan berê komek zilam û jinên cefakêj dîtin ku Îsa li ser çarmixê kemir. Ew jî destpêkê ve bi wî rebûn. Wan dît ku ew li Getsemaniyê hate girtin, dema ku ew hat mîxkirin li ser çarmixê li Golgotayê wan li wî temaşe kir. Wan dît ku rimek di dilê wî re çû û laşê wî li milên xwe kirin û birin gora wî. Piştî çend hefteya wan dest bi rêwîtiya ber bi derveyî Orşelîmê ve kir, da ku bibêjin gor vala ye. Îsa mirûbû û wan dîtibû ku ew ji mirinê rabûye. Peyama wan wê dinya biguheranda. Lê wê yekê çi guherîn di jiyana wan de çêkir? Çi kir ku ew bi rastî qene bibin ku zilamê ku ew pê re diaxivîn, xwarin bi hev re dixwarin. Ew zilam bû ku li ser çarmixê mirîbû. Di wê êvara ewil de hin şopînerên Îsa bi hev re bûn. Piştre Îsa hate cem wan. Wî derên xweyên ku mêxan qul kiribûn û kêleka xwe ya ku rim tê re derbasî nava wî bû nîşanî wan da. Ew bi dîtina wî pir kêfxweş bûn. Tûma şopînerekî din ê Îsa wê şevê nel wê derê bû. Wî nedixwest bawer bike ku wan dîtiye ku Îsa ji mirinê rabûye. Piştî hefteyekî Îsa dîsa hat. Hingê Îsa ji tûma re got, li destên min binêre. Tiliya xwe deyne ser cihê mêxan. Destê xwe deyne ser kêleka min. Bes bikeve şikê. Bawer bike. Tûma got, Xwedanê min, Xwedayê min.
ئیسا ژێ پرسی ژبەر کو تە ئەس دیتم تە باوەر کرد پەسن ژوان کەسان رە کو نەبینن ژی باوەر دکن